Zêdetirî du mehan e komîserekê polîsên Zaxo ji layê hêzên emnahiyê ve hatiye desteserkirin û ta niha nehatiye azadkirin. Pêştir peyvdarê polîsên parêzgeha Duhokê ragihandibû ku Harûn Silêvanê bi egerê navzirandina çend efserekên polîs û asayîşê hatiye desteserkirin, lê kesûkarên wî vê çendê red dikin û dibêjin, Li 22 meha Xizîrana ev sala li wî demê ku Harûn li bingehê polîsên Zaxo nobedar, mefrezeka asayîşê bi ser bingehê de girtiye û bê biryara dadgehê mobayla Harûnî jê standiye û hewla desteserkirina Harûnî jî daye. Lê navbirê xwe radest nekiriye û roja paştir xwe radestî polîsan kiriye. Komîsereke sebaret navzirandin û teşhîrkirin bi çend kesayetiyan û bi çend efserên polîs û asayîşê xwe tê destserkirin û nûke li dîv bendê du ji yasa xirabkarînana amîrên peywendiyê destser kiriye. Mefrezeka asayîşê hate ser bingehî de girt, bingehê polîsên Zaxo hat ser de girt. Taleba mobayîla wî jê kirin. Harûnî talebe ji wana kir we emrê dadwerî heye hîn hatîn taleba mobayîla min dikin. Yê gotîna Harûnî em dadwer in, em hemî tişt in li Kurdistanê. Ev e moya du heyve di zîndanê de heta vê gavê çi belgeyekê temamî li ber destê wana nîne. Kesûkarên Harûnî aşkera dikin ku pêştir jî kêşe di navbera Harûnî û Asayîşa Zaxo de li êk ji bingehê dengdanê dirust bûye. Çendîn caran jî daxwaz ji Harûnî hatiye kirin ku biçîte di nav rêzên parta desthilatdar de. Mufawis Harûn li bingehê dengdanê bû. Asayîş hat li wêrê tezwîrê biket. Harûnî rêgirî rêgirî li wan kir. Kêşe di navbeyna wan de çêbî. Ew kêşe gelek carê dîtir jî kêşe di navbeyna Mufawis Harûnî de çêbîn. Lijna Partî Demokratî Kurdistan gelek cara daxwaz jê kiriye bê di nav rêzê Partî Demokratî Kurdistan de Harûnî red kiriye ew çende. Parêzerê Harûnî dibêjît, 11 skala ji layê karmendên asayîşa Zaxo ve li ser navbirî hatine tomarkirin, pêceta wê çendê ku Harûnî peycek li torên civakî bi rê ve dibir û navzirandin pindek berpirsan dikir. Her dîsan dibêjît, me pitir ji deh caran daxwaza azadkirina Harûnî bi kefalet kiriye ku mafê wî ye lê hemû caran hatiye redkirin. Asayîşa Zaxo Skala li ser peycekê bi navê Zaxo Riha min e. Ewa gumanê heye ku Harûn tê de hebit. Taban Harûn hemî red kiriye. Hemî rengekê red kirî ku dest di vê karê de hebit. Şêwazê girtina wî jî nîşane tendê ne ku ew gumane jî ne cihê xwe de. Ji ber ku yekem car bû çû dîv gora gotina Harûn ku çûn ser binkehê wî bigirin. Ev xwe fermanberê hikûmetê û komîser e. Diviya dadgeh biryarê bide, diviya dadgeh daxwaz bike rêkarên xwe yasayî bigirin be. Ev 60 roj e ragirtiye. Yek ji mafê wî yasayî jî ew e bi kefalet bi berdanê nehatiye berdan. 11 skala ser tomarkirinê hemî jî karmendê asayîşê ne. Hatina Harûnî bo berdem tehqîqê hemî gavayê hatî û bo hemiya jî îfadet xwe yê dayî ku ê red kiriye ev kar encam dabit. Bi gotina kesûkar û parêzerê Harûn Silêvaney, hemû ew tometên li ser navbirî hatine danan di bê belge ne û keysa wî siyasî ye û sereray veguhastina dadgeha wî bi Duhokê jî lê ta niha dadgeh neşiyaye bi rengekî saxlem serederiyê digel vê keysê biket. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Zaxo.